Salvegera Qenata Rojava em li we pîroz dikin û bi rastî yanî ev qenataya ji demek dirêj de em mutabeayê dikin û saeta we xweş yanî hûn wek em dibêjin ev qenata me qenata Sewt El Heq e û em hêvîdar in ku hûn berdewam bikin û saeta we xweş. Bo Xwedê em dixwazin nû tiştên xedemî çiqas em karibin mana li bide tiştên xedemî karibin ji me re biqedimînin yanî ragihandina wan giş ser tiştên xedemî bi zên birkî çêtir bi yanî êşa êşa milet nas bikin yanî ji ber ku nav milet de ne tim yanî ew êşê nas nekin ew êşê pêş nexîn wê kî ji wan re pêş xîn yanî serkeftin bi ji we re înşallah. Servegera we pîroz dikim, servegera Qenala Rojava înşallah wê bimînê Rojava û Rojava jî bi ser keve nêzik de. Em dixwazin hûn bala mezin bikişînin ser tiştê xedemê yek û a herî mezin jî ser malbatê şehîdan û ji xwe bîr nekin leno bi xwîna va şehîdan va qenala ava bê hûn jî malbatê şehîdan û şehîdan ji xwe bîr nekin.